Serhildana Mehmûdî Yekem, 1640, 1715. Li gorî Şerefxanê Bitlîsî nesla begên Mehmûdî digihêje Siltanên Mervanê. Ew di dema Karakoyniyan de di bin pêşengtiya kesekî bi navê Şêx Mehmûd de ji parêzgeha Şamê hatine. Li gor hinekan wan ji Cizîrê koçî Azerbaycanê kirine. Ûsif Begê axayê Qereqoyniyan kela Aşotê weke waregeh daye Şêx Mehmûd û ji ber sûdwergirtina Şêx Mehmûd û merivên wî yên di şeran de paşê bajarokê Xoşabê jî dide wan. Lewma ji ber navê Mehmûd Beg ji wan re dibêjin Mehmûdî. Piştî Şêx Mehmûd kurê wî bi navê Mîr Huseyîn hin ciyên ku di serdema Aqoyniyan de di destê begên Heqariyan de bû desteser dike û dixe bin kontrola xwe. Ev teqabulên salên 1340, 1514 dike. Di vê serdemê de û piştî wê de nakokiyên mezin di navbera begên Mehmûdî û begên Kurd ên derdorê de rû didin. Piraniya began di temenekî piçûk de di van şeran de jiyana xwe ji dest didin. Piştî Aqoyniyan di navbera Sefewiyan û Osmaniyan de nakokî rû didin. Ev nakokî li ser Kurdistanê bi taybetî herêma Serhedê pir bandor dikin. Ev teqebûlên salên 1501, 1736 an dike. Ji ber vê sedemê axa ku begên Mehmûdî li ser hukm dikir bi demê re diguhere. Li gorî Şerefxanê Bidlîsî derbasbûna eşîra Mehmûdî ji êzdiyetiyê ber bi Sunîtiyê ve di serdema Hesen Beg de bûye. Hesen Beg bi avakirina mizgeft û medreseyan bandoreke mezin li ser belavbûna mezheba Sunnî ya di nava Mehmûdiyên Êzidî de çêdike. Çawa ku tê zanîn rêvebirê Osmanî Özdemiroğlu di sala 1585 an de dema ku serdarê Sefera Qafqasya ya Osman Paşa bû, bi alîkariya Hesen Begê Mehmûdî êrişê Îranê kir. Di şerê bi Sefewiyan de jiyana xwe ji dest da û paşê termê wê anîn li Xoşavê li tenişta medreseyê veşartin. Ji bilî Şerefxan, Katib Çelebî jî di derbarê mîrektiya Mehmûdî de agahiyên girîng dide. Bi gotina Çelebî, Xoşab yek ji bajarên Kurdistanê ye û ji aliyê mîrektî û hikûmeta bi navê Mehmûdî ve tê birêvebirin. Ji xeynî keleya ku Mehmûdiyan navê Aşot lê kirine, Heqarî û Elbak jî di bin hukmê wan de ne. Mîrektiya Mehmûdî ku li ser sînorê Îranê ye, lewra hikûmetekî girîng e. Mîrên Mehmûdiyan li ser herêmên Nexçivan, Ordubad, Kela Masagê, her wiha yekîneyên îdarî yên wekî Akçakale, Sökmenabad, Bergirî weke rêvebir hatine tayînkirin. Bi kurtasî ne tenê li Xoşab û herêmên li kêleka wê, di heman demê de li sancaqên ku raste rast ne di nava sînorê wan de bûn jî wan bi rê ve dibir. Mîrên Mehmûdî yên ku di navbera salên 1570, 1578 an de li ser sînorê Îranê li ser navê Împaratoriya Osmanî li dijî eşîra Dûmbûlî serkeftinên mezin bi dest xistibûn, di sancaxa Tercîlî de ya ku girêdayî Mîrektiya Zîrkî ya li parêzgeha Diyarbekirê bû ku di heman demê de xwedî statuya hikûmet bû, gelek dever bi dest xistibûn. Evliya Çelebî di sala 1655 an de di gera xwe ya Wanê de li ser Mîrektiya Mehmûdiyan ku li ser sînorê Osmanî û Îranê ye, agahiyên girîng dide. Li gorî Çelebî mîrektiya Mehmûdî di nava çiyên asê yên aliyê rojhilat de mîrektiyekê gewre bû. Di navbera Rom û Eceman de weke set bû. Her wiha di nava erdê mîrektiyê de çiyayekî bi navê Şah Gedîk hebû. Li hembêza vî çiyayê Keleha Koturê hebû ku di bin deselatariya Îranê de bû bes di bin hukmê vê mîrektiyê de bû. Li aliyê başûr jî hikûmeta Colemêrgê hebû. Li gorî gerok di sedsala hevdan de mîrektî bi tevahî xwediyê 6000 leşkerên bi şûr û mertal bû. Di nava Kurdan de eşîrekê bi qasî sîwarê wan mêrxas û navdar tune bû. Li deştên Salmas, Kors û Urmiye gelek caran êrîş dibirin ser Îranê û leşkerên şah têk dibirin. Şervanên weke Îbrahîm Beg di şer de gelek caran diketin nava agirê Nemrûdê û derdiketin. Mîrên Mehmûdî ku xizmên Xanê Heqarî yê Zînşêr bûn, bi giştî li Kela Xoşabê rûdiniştin. Di serdema Îbrahîm Beg de ku yek ji begên Mehmûdî yê navdar bû, 120 eşîrên girêdayî wî hebûn. Ev agahî di derbarê mezinayî bi bandorbûna mîrektê de weke daneyên girîng têne hesibandin. Her wiha Şemseddîn Samî di berhema xwe ya bi navê Kamusul Alem de ku di dawiya sedsala nazdan de nivîsiye dibêje, Navçeya Mehmûdiyê ji pênc bajarok û 83 gundan pêk tê. Li gorî nivîskar ji 31,680 nifûsa navçeya Mehmûdiyê 24,380 Kurd in, 2480 Tirk in, 2500 Êzidî ne, 2500 Ermenî ne û 1000 kes jî Nestorî ne. Lê belê di navbera tevahiya nifûsa ku ji qezayê hatiye dayîn, nifûsa kêmnetewan de nakokî hene. Her wiha diyar dike, eşîrên Kurdan ên li herêma Mehmûdî eşîra Milan, Makurî, Takurî û Şemsikî ne. Bajarê Xoşabê û Keleha Heqarî di serdema Ebasiyan de hatibûn avakirin. Rêvebiriya kelehê û derdora wê di salên 1397 û 98an de ketiye bin desthilatdariya Mîrên Mehmûdî. Evliya Çelebî diyar dike ku ji ber ku keleha Xoşabê avahiyekê xurt e, çendîn caran bi mehan hatiye dorpêçkirin jî kesekî nekariye bigire. Bi rastî jî di sala 1650 de kurê Şemsî Paşa, Mehmûd Emîn Paşa 20 rojan vê kelehê bi topan dorpêç dike. Lê nikare kelehê bigire. Ji ber ku hemî deriyên keleha Xoşabê ji hesin bûn. Di dema dorpêçkirinê de nekarîn ji derî derbasî hundir bibin. Li gorî Evliya Çelebî her baskek deriyên kelehê ji 300 kîlo hesinê Nexşîvanê hatiye çêkirin. Lewma ev kele dişibe keleha mîtolojîk a Demîr Kapuyê. Dîsa li gorî Evliya Çelebî ji ber ku Mehmûdiyan di sala 1548an de guhê xwe daye Sultan Silêman û di seferên Tebrîz 1548, seferên Nexçivan 1552 û a Rewanê 1590 de xizmetên girîng kirine, Sultanê Osmanî jî statuya wan pejirandiye. Evliya Çelebî diyar dike ku mîrektiya Mehmûdî ya ku weke hikûmet di bin banê parêzgeha Wanê de bû, ji aliyê Sultan Silêman ve weke herêmekê bi fayde hatiye binavkirin. Lewra bê pereyê mîrektî jî mîrektiyê re dima. Mîrên Mehmûdî xweser bûn. Li ser navê mîran xutbe dihate xwendin. Rêvebirên Osmanî yên weke Begê Alayan, Keleş, Kethuda û serdarên bajêr di nava axa vê mîrektê de tune bûn. Di heman demê de Evliya agahiyekê girîng jî dide, dibêje, Di mîrektiyê de jinek jî weke rêvebir xizmetê dike. 150 pereyê zîv maaş distîne. Li gorî Evliya Çelebî bi giştî 8000 leşkerên Mehmûdiyan hebûn. Ew şervanên pir leheng, pir kêrhatî bûn. Lêbelê berovajî gotinên Çelebî her çiqas mîrektiya Mehmûdiyan ku girêdayî parêzgeha Wanê ye bi statuya hikûmetê hatibe tomarkirin jî di çavkaniyên arşîvan de carinan wekî yurtluk, ocaklik jî hatiye binavkirin. Her wiha di derbarê hakîmiyeta Mehmûdiyan de zêde qeyd tune ne. Lê dîsa jî çavkaniyên arşîva Osmaniyan yên sedsala nazdan di derbarê rewşa îdarî ya navçeya Mehmûdiyê de. agahiyên girîng hene. Li gorî qeyda vê sedsalê qeza Mehmûdî bi tevahî ji 11 bajarokan pêk tê. Xoşab, Şaxman, Kotur, Axûrek, Bargirî, Zernek, Aqçakale, Mola Hesan, Karasû. Her wiha ev qeyd jî dibêje di sefera Sultan Murad a Bexdayê de Mîrê Mehmûdî Mehmûd Beg beşdarî seferê bû. Piştî seferê Siltan li hember xizmetên wî ev sancaq weke yurtluk, ocaxliq da wî. Ji bilî vê li ser karên hundirê sancaxê jî agahî hene. Mîrên Mehmûdî bi sê awayan gundên di nava sînorên mîrektê de birêve dibin. Ya yekem ew e ku gund ji bo zarokên xwe weke wargehên zivistanê didin. Ya duyem jî dema ku yek ji axa yan jî zilamê vê malbatê endamekî xelkê qetil bike, ew gund di berdêla tazmînatê de bi navê Cûldî bi şertê jiyanê ji mirovên wê malbatê re tê dayîn. Ya din jî ku jê re dibêjin debre, di berdêla xizmetên hin kesan de ku gundan didin wan kesan, lê belê mîr kengê bixwaze dikare wî gundî ji wî kesî paş ve bistîne. Li gorî Samî di sedsala hevdan de navenda hikûmeta Mehmûdiye weke bajarekî ji 500-600 malî tê binavkirin û kela bajêr weke riya heşt saetan li rojhilatê kela Wanê cih digirt. Her wiha di sala 1840 de ji 330 gundan pêk dihat. Navenda îdarî ya Mîran Mehmûdî bû. Hikûmeta Mehmûdî ku herêmeke coxrafî ya fireh di nava xwe de dihewand, ji deşt, mêrg û warên çandiniyê yên berdar pêk dihat. Herêmeke erdnîgariyê ya xwedî erdên bi bereket bû. Tê pênasekirin ku tê de cewhera çîmentoyê dihate derxistin û çîmentoya Kurdistan û Anatoliyê hemî ji vê herêmê dihate peydakirin. Ji ber vê sedemê gelek caran dewleta Sefawiyan êrişê Mehmûdiyan dikirin, ew talan dikirin. Piraniya gundê wan wêran dikirin. Di sedsala hevdan de di navbera mîrên Mehmûdî de pevçûnên mezin rû didin. Ji bo vê jî gelek caran ji waliyê Wanê re ferman dihatin şandin. Di sala 1651 de Îbrahîm Paşa şûna waliyê Wanê ê bi navê Muhemed Emîn Paşa hat tayînkirin. Di biryarnameya ku jê re hat şandin de Sancax Beyên Amîk, Erdîş, Xelat, Adil Cewaz û girêdayî Wanê giliyê Mîrê Mehmûdî ê bi navê Silêman Beg dikirin. Qaymeqamên van sancaxan îdia kiribûn ku Silêman Beg zêdetirî 15,000 siwalên şêniyan desteser kirine, rê li bazirganên ku ji Îranê dihatin girtiye ji wan bac distîne. Wekî din diyar dikirin ku wî dayîna baca sandoqê ya ku ji bo meaşê leşkerên cerdevaniya Wanê dikin tê berhevkirin asteng kiriye û her sal 5000 quriş bac kêm kiriye. Waliyê Wanê yê berê Muhemed Paşa jî diyar dikir, ew bi şertê ku bi tifaqa gelê Wanê û Colemêrgê weke waliyê Wanê hatiye tayînkirin walîtiya Îbrahîm Paşa qebûl bike û wiha dibêje, Tu jî dizanî ku ez bi xwesteka gelê Wanê û gelê Colemêrgê bûm waliyê Wanê. Tu were bi ya min bike em ê paşê ji Silêman Begê Mehmûdî bi hev re tolê hilînin. Lê belê 35,000 quruş ji milkê gumrikê, 25,000 quruş ji milkê ji ziyanê tu bidî min. Eger tu vî pereyê nedî min, ez ê te ji Wanê dernexim. Lê şertên Muhemed Paşa nayêne pejirandin. Lewma wî li Wanê dest bi serhildanê kir. Di vê heyamê de Silêman Begê Mehmûdî jî vê serhildanê weke derfeteke zêrîn bi kar tîne û li dijî dewletê serî hildide. Her çiqas Mîrê Heqariyê mudaxale dike, hewl dide aştî pêk bîne jî, dîsa jî Silêman Beg bi girseyeke mezin êrişê keleya Wanê dike û hewl dide rayedarên Osmaniyan ji holê rake. Silêman Beg di êrişa kela Wanê de bi sedan leşker û rayedarên Osmanî dikuje. Her wiha bi dehan şervanên Kurd jî di van şeran de jiyana xwe ji dest didin. Bes çend meh şûn de bi navbenkariya mîrên Kurd û waliyê Erzurumê. Di navbera her du aliyan de agirbestek pêk tê. Ev şer ne şerê yekem bû ku di navbera Mîrê Mehmûdî û dewleta Osmanî de pêk dihat. Di serdema Muradê Çarem de jî di sala 1639 an de di navbera waliyên Wanê û Mîrê Mehmûdî de nakokî derketibûn. Lewma Sultanê Osmanî ji Şêxê Nexşibendî yê Urmiyê Şêx Ezîz Mehmûdê Urmewî Ji bo ku di navbera her du aliyan de aştiyê çêbike wezîfedar kiribû. Mîrên Mehmûdî ne tenê bi Osmaniyan re şer dikirin. Di heman demê de navbera mîrên Mehmûdî û mîrên din ên Kurd de nakokî derdiketin. Ev yek di helbestên Ehmedê Xanê yên ku li ser Mîr Muhemed Purbela de hatine nivîsandin de bi zelalî têne dîtin. Kanê Ezîzê Misiriyan, kanê dijminê Waniyan, kanê hevrikê Mehmûdiyan, kanê padîşahê Serhedan. Di dawiya salên 1600 î de li Kurdistanê pevçûnên dijwar rû didin. Lawazbûna hikûmeta navendî rê vedike ku mîrektiyên Kurdistanê bêtir bibin xwedî erk û statû. Di vê rewşê de her mîrektî hewl dide sînorên hikûmdariya xwe firehtir bike. Ev rewş nakokî di nava mîrektiyan de çêdike. Di heman demê de bêîstîqrariya navxweyî dixe nava malbatên rêvebir yên mîrektiyan. Di vê çarçovê de tê dîtin şerê desthilatariyê di navbera mîrên bira û pismaman de diqewimin. Di qeydeke di derbarê hikûmeta Mehmûdiyê de ya di 19 Tîrmeha 1699 de tê gotin ku mîrektiya Mehmûdiyê ji bilî malbata Ocaxzade ji kesekî din re hatiye dayîn. Tê diyarkirin ji derve hikûmdarî dane kesekî bi navê Hesen. Lê eşîra di nava Sancexê de ji helwest, ji reftarên Hesen razî nebûne. Her wiha di nameyekî de ku Îbrahîm Beg yek ji malbata Ocaxzadeyan bû, Ji Sultanê Osmanî re şandiye, di wê namê de dibêje, wî bi fermana Sultanê berê Mîrektiya Mehmûdî birêve biriye. Ji ber vê yekê daxwaz dike ku Mîrektiya Mehmûdî carekî din ji wî re bê dayîn. Lewma di hejdê Adara 1702 diyan de biryar tê dayîn Îbrahîm Begê Mehmûdî weke mîrê hikûmetê were tayînkirin. Piştî vê tayînkirinê hikûmeta navendî di sala 1702 diyan de carekê din jî ji Îbrahîm Begê Mehmûdî re biryarnameyekê dişîne. Li gel ku bi eşîrên di nava sînorên mîrektiya wî re pirsgirêkî wî hebûn jî dîsa mîrektî didine wî. Di derbarê mijarê de waliyê Wanê Wezîr Ebdî Paşa jî tê agahdarkirin. Jê re dibêjin eger Îbrahîm Bey dîsa ji eşîrên xwe re Pirsgirêkan derbixe ew ê ji wezîfeya xwe were dûrxistin. Ebdî Paşa jî dibêje ku rêvebiriya Osmanî ya li Kela Wanê her dem dadgerên Mehmûdî û Heqarî re pirsgirêkan dijîn. Di heman demê de ev rêvebiriyên Kurd gelek caran bi gelê xwe re jî pirsgirêkan dijîn. Dewlet ji bo ku sedema nakokiya di navbera eşîr û mîran de diqewime agahdar bibe, qeyûm û qeymeqaman dişîne herêmên wan mîrektiyan. Ji ber nakokiyên di navbera mîrên Kurd û nişteciyên mîrektiyan de gelek caran mîr dihatin guhertin. Di vê çarçovê de di sala 1702 diyan de Îbrahîm Begê Mehmûdî diyar dike, Mîrektiya Mehmûdî her tim ji aliyê malbata wî ve hatiye birêvebirin. Bav û kalê wî ji mêj ve hikûmdar in û herem hikûm kirine. Divê piştî bavê wî ev erk teqez derbasî wî bibiya. Her wiha diyar dike ku piştî çend rojan çûyîna derveyî bajêr û mîrektiyê ji aliyê kesekî din ê bi navê Mehmed ve hatiye desteserkirin û di vî warî de daxwaza alîkariyê ji hikûmeta Osmanî dikir ku mîrektî ji vî kesî bistîne. Di fermana ku piştî daxwaza wî ji waliyê Wanê re hatiye şandin de Sultanê Osmanî jî daxwaz dikir. Ku waliyê Wanê tevî leşkerên Wanê biçe Xoşabê, keleha Xoşabê ji Mihemed bistîne, kelehê bide Îbrahîm Begê Mehmûdî. Dema ku mirov qeydên arşîvan bi berfirehî dikolê, mirov dibîne ku dagirkirina kelehê ne weke ku Îbrahîm Beg diyar kiriye pêk hatiye. Xuya ye ku pirsgirêk ji ber nakokiyên di navbera Îbrahîm Beg û xelkê Xoşabê de derketiye. Xelkê Xoşabê yên ku nikaribûn li ber Îbrahîm Beg serî rakin, Mihemed Beg weke hêviya rizgariyê anîbûne kêlê. Her wiha Îbrahîm Beg jî îdia dikir ku ev kesê bi navê Mihemed Beg ji derve hatiye, yanî ne Beyzade ye. Li hemberî vê îdiayê gel jî diyar dikir ku ev îdia ne rast e û Mihemed Beg jî yek ji Beyzadeyan e. Piştî çend mehan em di nameya Sultanê Osmanî de ya ku ji waliyê Wanê Mustafa Paşa re şandiye, dibînin ku ji bo lêkolînkirina pirsgirêka Kela Xoşabê dozgerek hatiye tayînkirin. Sultanê Osmanî ji vî dozgerê dixwest çi dibe bila bibe, ew vê pirsgirêka di navbera Mîrê Mehmûdî û gelê Xoşabê de bi aştiyê çareser bike. Tevî nakokiyên di navbera Îbrahîm Beg û gelê Xoşabê de, hikûmeta navendî dîsa Îbrahîm Beg weke hakimê Mehmûdî tayîn dike. Lêbelê dewlet şiyariyê dide Îbrahîm Beg ku bi gelê xwe re peymanê çêbike, neheqiyê li gel neke, şertê tayînkirinê weke gef tê bibîranîn ku eger gilî dubare bibe wê ne tenê ji wezîfê bê girtin wê ceza jî bê dayîn. Di mehên pêş de di nameyên di navbera dewlet û parêzgeha Wanê de jî şiyariyên bi vî rengî hatin kirin. Bes nakokiya di navbera Mîrê Mehmûdî û gelê wî de salên din jî berdewam kirin. Di vê çarçovê de dihate gotin, nişteciyên Mîrektiya Mehmûdî ji ber nakokiya di navbera wan û Îbrahîm Beg de guh daye Mehmed Begê ku yek ji Ocaxbeyzadeyan e. Waliyê Wanê jî vê rewşê ji navendê re radigihîne, ji navendê dixwaze ku tavilê nakokiyan çareser bike. Hikûmeta navendî hewl da ku nakokiyên heyî bi tayînkirina qayûman çareser bike. Weke ku hatibû diyarkirin û çawa ku tê fehmkirin, mîrên Kurd di salên 1700 î de timî şerê hev dikirin. Ev şer ne tenê di nava mîrên Mehmûdî de, di nava mîrên Kurd ên wekî mîrên Beyazidî de jî gelek caran dihate jiyîn. Dihate dîtin ku mîrên bihêz ji bo li ser desthilatdariyê bimînin, carnan tevgerên neqanûnî nîşan didan. Ji ber vê sedemê gelek caran mîrên mîrektiyan dihatin guhertin. Di vê çarçovê de tê fehmkirin ku mîrên Mehmûdiyan jî di vê serdemê de bi hev û dore bê navber şer dikirin. Ev şer jî ji bo dewleta Osmanî derfeteke zêrîn bû ku Sultanê Osmanî bi hêsanî mîrên Kurd li hemberî hev û du bi kar dianî. Mînak Sultanê Osmanî di wan rojan de mîrê Amediyê re fermanekî şandibû, tê de diyar dikir ku kesê bi navê Mîr Mihemed li navçe, bajarok û gundên Xoşa Mehmûdiyê nehiştiye ku kes sewal û bajan berhev bike. Serhildana Xoşabê nêzê pênc salan bê navber berdewam dike. Di sala 1780 de bi alîkariya leşkerên Osmanî Îbrahîm Beg, Mehmed Beg têk dibe. Gelê Xoşabê dixe bin desthilatdariya xwe. Lê belê ev yek pir berdewam nake. Di sala 1713 de Zeynel Beg bi alîkariya eşîrên Êzdî li hember Îbrahîm Beg serî radike. Mîrektiyê ji wî distîne. Sultanê Osmanî jî Zeynel Beg weke Mîrê Mehmûdî tayîn dike. Bes Mîrê Keleha Bargiriyê ku bi dil û can girêdayî Îbrahîm Beg bû, mîrektiya Zeynel Beg qebûl nedikir. Li ser vê yekê Zeynel Beg û alîgirên wî yên Êzdî êrişê navçeya Bargiriyê û gundê wê dikin. Gelek kes qetil dikin. Mal û milkên eşrefan ên li navçe û gundan talan dikin. Lewma Zeynel Beg ji ber kiryarên xwe yên neqanûnî ji erka mîrtiyê tê dûrxistin. Li şûna wî hakimê berê ê Mîrektiya Mehmûdiyê Îbrahîm Beg tê tayînkirin. Lêbelê Zeynel Beg vê biryara Sultanê Osmanî qebûl nake û nahêle ku Îbrahîm Beg bikeve keleha Xoşabê. Bi kurtasî li hember dewleta Osmanî serî radike. Ji ber ku bi alîkariya eşîrên Êzdî pişta wî pir xurt e. Dewleta Osmanî li ser vê yekê hem Zeynel Beg hem jî eşîrên Êzdî weke dijminê dewletê bi nav dike. Ji beg û mîr û waliyên Kurdistanê alîkariyê dixwaze. Di wan salan de hema bibêje tevahiya Kurdistanê di nava aloziyê de ye. Her wiha Sultanê Osmanî di fermana ku di sala 1715 de ji waliyê Erzurumê Elî Paşa re şandiye de Ji paşê dixwaze ew mîrektiya Bidlîsê bide Adil Xan, mîrektiya Beyazîdê bide Osman Beg, ji bo pêşîgirtina li serhildanê jî bikeve nava tevgerê. Çi dibe bila bibe, divê ew Zeynel Beg têk bibin. Mîrektiya Mehmûdî jî bidine Îbrahîm Beg. Lê ev xwesteka Sultanê Osmanî nehat cih. Ji ber ku Osman Beg jî ji Beyazîdê revî çû herêma Xoşabê. Xwe spart eşîrên Êzdî. Lewma herêma Mehmûdî êdî bi tundî bû hevrikê dewleta Osmanî.